Operasyona rizgarkirina Bakurê Raqqeyê ji aliyekî ve operasyona Rojhilatê Çemê Feratê ji aliyekî din ve bi ser aliyê Tapqa de li dijî rêxistina Daişê. Ji hêla hêzên Sûriya Demokratîk û bi piştgiriya firokên navnetewî û leşkerên Amerîkî didomin. Ji aliyê xwe ve hincêderên leşkerî yên hêzên Sûriya Demokratîk diyar kirin. Guh operasyona wan ji Rojhilatê Çemê Feratê dest pê kir û êrişên tund birin bi ser bargehên Daişê de. Û li gorî heman jêderan got encama operasyona wan da taniha gundên bi navê Hac Alî, Xeşxaşa Mezin, Nequt, Xerbet Cemîl, Ramîla, Abu Al-Safa, Cinef el-Hamr û Bîr el-Omj rêxistina Daişê paqij kirine. Her wiha wan jêderan domandin got encama van operasyonan da hejmara kemazin ji çeteyên Daişê kuştî û birîndar ketin û termên 15 çeteyên Daişê jî ketin bindestên hêzên Sûriya Demokratîk de û beşe kemazin ji Çek û Cebelxaneyên Daişê bi dest xistin. Ji aliyekî din ve hincederên leşkerî ji Bakurî Raqqeyê jî diyar kirin. Guhîn hêzên Sûriya Demokratîk bi piştgiriya firokên navnetewî û leşkerên Amerîkî ber bi Raqqeyê ve diçin û taniha 13 gund û 5 bexçe ji çeteyên Daişê paqij kirine û hejmara gundên ku ji destpêka operasyonê ve rizgar kirine gihiştine 23 gundî. Wan jêderan gotin got encama şer û tobaranê de jî 18 çeteyên Daişê hatin kuştin û hejmara kuştiyên Daişê ji destpêka operasyonan ve gihiştin 79 kuştî. Di nav wan de mirên beyanî jî hebûn. Di dawiyê de wan jêderan danezanîn ku operasyona wan berdewam dike û morala şervanên wan roj bi roj bilind dibe û di demeke nêzîk de dê bigihêjin armancên xwe.